Beybîn û Hejîn her du xwişkên pêkve bo mawê salekê li Akademiya Serbazî ya Zaxo meşqû rahênanê dikin. Çirke satên dawiyê ne ji bo ku bi şêweyekî akademî bibine efser di nav rêzên pêşmergeyê de. Ew di vê rojê de xwe keyfxweş dibînin. Ez gelek xwe dibînim keyfxweş yanî evroke ez bînim ku afretê jî rolê xwe hebit di vî di vî civakê me de. Gelek keyfxweş im ku weko ez jî weko efsereka giç nav vê dewrê de hatîme wergirtin weko efsereke pila mîlazim dest xwe vebînim. Wekû ew dibêjin wan saleka pirî berhem ji zanyariyên serbazî derbas kir bi wergirtina wanê praktîkî û tîyorî. Me nazarê emel hebîn. Yê nazarê ser textê dibîn te'biyê bî ew malê serê dişarê de û yê emelê jî li ser sîleha bîn. Sîlehê xefîf û yê şerî me wergirtin. Û ew jî Kilaşinkov bî û Eyfor bî û RBK bî û Qazîfe bî û gelek me şiya ku rahênana ser vî cekî bikîn ku bişên Berevaniyê ji axa xwe bikin. Bi dirêjahiya dîroka kurdî jinê mil bi milê zelamî bergirî kiriye. Ji bo dirêjepêdana vê riyê kes û karên derçûyan dilxweşiya xwe diyar dikin. Mesela jinkê û zelamî çi cihek ferq nîne yanî bo mesela bergiriya miletê xwe ya qewmê xwe ya Ew diya xwe bikit. Yanî her wextekî me ya kirî li gel pêşmergeyê me ya kirî û înşallah ew kiçên me jî dêkin bergiriyê kin ji vî miletî ji vê axê. Êdî bi şîweyekê akademî bo yekem car li ser astê Iraqê li Akademiya Serbaziya Zaxo 201 kiç hatine berhevkirin. Barnama Bakaloriyos bi zanistên serbazî wergirtin. Ser bi Wezareta Pêşmergeyî ve. Ez jî evrûke berhevim ku bin milê pêşmerge evrûke hatîme kulîya eskerî hatîme wergirtin û bi meşq û rahênanê hatîme wergirtin ku ev sala bi mil milê gel pêşmergeyî berevaniyê ji axa xwe bikin. Li sala 1996 ê Akademiya Serbaziya Zaxo hatiye damezrandin. Ji wî demî ta nûke di 21 xolan de 6197 xwendekar lê derçûyne. Pitiriya kesan hêviyên wan ew in barnameyeka zanistî bi dest xwe ve bînin ji bo ku jiyana xwe xweş bikin. Lê li kolîjên serbazî destxistina barnameyê ji bo hindê ku jiyana hawlatiyê asayî xweş bikin. Hejîn û Beybîn du ne ji wan nimûne. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.